Li van deh rojên borî de cihên geştyarî li Akrê pir bibûn li geştyaran. Bo cara êkê ye bi vî awayî geştyar bihêne vê deverê. Li Akrê ji ber ku gelek cihên sirûştî û geştguzariyên dilveker hene, lewra ve jî bûye cihê serinca geştyaran. Lê her geştyarekê dihête vêre Daxwaza zêdekirina xizmetguzariyên geştuguzarî diketin. Akrê bi xwe cihekê geştuguzarî. Hîwadarên hikûmet piştgîrî ew kesane bike ke cihekan yan geştyariya ez çi dukandarekan bî çi met'emekan bî hemû tiştekan hîwadarên piştgîriyan bikin bo hikûmê ke geştyarekî zor rûy tê bikatin. Yek lewan ewaney Bexda, Besra, Tikirî, Dîwaniye ewane bên bo parê jî serif dekin bo me qazanca. Hejmara herî zêde ya geştyaran li başûr û naverasta Êraqê hatibûn û ew li dûv navbangiya cihên sirûştî û geştyarên Akrê hatîne da ku demekî xwe li germa havîna Bexdayê dûr bêxin û xwe li vêre fênik bikeneve. منطقە حلوە و سیاحە حلوە. ئێمە لە ناوچەی مەنسووری بەغدادەوە هاتووین. ناوچەیەکی زۆر خۆشە و گەشتێکی خۆشمان کرد. شوێنەکەشمان بێ کەموکوڕیە. یەعنی حلو مرتب. بۆ rêveberiya geştuguzara Akrê jî hatina van hemî geştyaran cihê heybetiyê bû. Çunkî li gorî amarên li ber destê wan bi tenê di demê deh rojan de pitir ji 25,000 geştyaran berê xwe dane vi bajêrê. Me amara 19 heyvê heta 28 heyvê hatiye wergirtin bi deh roja dî fon rênmayê rêveberiya giştiya Duhokê. Nêzîkî 25,000 geştyar seredana Akrê kiriye van tu roja da. 13 cê şiyan pêşwaziya geştyara bikin seranserê qeza Akrê persê nahiya ve. Ew 13 cê berhev bûn ka pêşwaziyê lê bikin belam me pênc proje diyê heyn ka ew temam nebîne bû 2019 ihtimal ew proje ji temam bin. Li gorî gotinên rêveberiya geşt û guzara Akrê di planên wan de ne li salên bihê de vikerteyî pêş ve bibin. Heya rêja hatina geştyaran bilindtir bibîtin. Lê li Akrê ji ber ku heya niha otêl û motêl nîne, lewra ayrîşe ji bo îmanava geştyaran dirust bûye. Bi cara êkê ye pitir ji 25,000 geştyar li başûr û naverasta Iraqê û deverên diyên başûrê Kurdistanê qesta cihên geştyarên Akrê bikin. Di plana rêveberiya geşt û guzar Akir jî de heye li bûne û cejneyên bihê de çendîn cihên geştyarî bihêne vekirin heya ku kertê geşt û guzarî li vê deverê pêşveçûneka baştir bi xwe ve bibînît. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.